Belê temaşevanên ezîz di beşa duyem di bernama sernamê de dîsa em were ne. Kekê Îsa ji me re Xalid Bekê Cîbranî xwend deng yanî stranê wî got. Em dixwazin vegerin mamoste. Mamoste bingeha vê stranê yanî pişvê ya pişperde çi ye? Mesela vê çi ye? Kerem bikin em dixwazin ji we guhdar bikin. Gerçî zaten ê ku lê gudarî bike mezlûmiyetiya me tê de tê xwanêkirin tarîha me nêz de bi tevî Xalid Begê Cibrî tevî Şêx Seîd Efendî. Xalid Begê Cibrî eskerî deha wî zêde bîye. Zaten tedî İlyas Xoce İlyas ku dibêjin ew jî tereftarê dewletê bîye. Yani sefê xwe bellî kiriye bi terefê hikûmetê ve girtiye. Îca teklîfê ew jê re dibe. Divê yani were ka bi li ser navê hikûmetê were teslîmiyet nîşan bide. Em zaten dîsa wê dehate em ê dixwazin ji wê deha wî bi alî hikûmetê ve jî îstifade bikin. Ew jî na qebûl nake zaten tedî ê ku dibêje ya dibê ez ê te bikim reisê alaya Kurda. Yani alayekî ji Kurda ji te re teşkîl bikim. Hemîdiye alayî qesd dike zaten. Belê. Wextê Osmanlî tedî Hemîdiye alayî çêkiribûn. û tebî wan jî dîsa baxlamî xwe kiribû. Ana derdê derdê Xalid Begê Cîbilî û bi tevî Şêx Seîd Efendî wextê ku Kurd tealî cemiyetî qurmîş dikin ew jî dibe başqanê wî Şêx Seîd Efendî Ne bacanaxê wî ye jî eceba. Bacanaxê Şêx Seîd e. Û bi hev re rû dinîn. Li ser ser Kurd Tealî Cemiyetî jî hevrûniştin dikin bi hev re. Yanê derda derdê wan ku tedî ev gidîşata ku xeyrî îslamî xwe nîşan dide û kurmanca jî hiç hesab nakin. Yanê halbukî Tedî jê re ku dibêjin Kurtuluş Savaşı, jê re ku dibêjin işte mücadele bi Rûsa re, Rûs ku ketin vê derê memleket tev birin heta Bitlîsê hatin tedî. Mücadele di wê esnayê de en mücadele giran jî li ser pişta kurmanca bîye. Heta belkî yani ew ordiye Osmanlî eskerê wan ya da ê Cumhuriyetê imkanê wan imkanê dewletê çi hebûne ji wan re seferber kirine ama Micadeleciyê kurmanca tev milet bûye, helq bûye, tişkî wan tune bûye. Yanê sîlaha wî, bêşlikî wî li malê hev ye ya jî yanê av tufeyikî wî li malê hev ye rakiriye bi wî şeklî çiye micadele xwe. Yanê tev eşîr bûne ketine pêşiya. Belê belê yanê helq micadelesî çêbûye. Êdî ew dixwazin ku vî vê çaba û gayreta miletê kurmancî hinda neveye. Yanê li ser dînê îslamê yanê Ew kikî giranîkî kurmanca jî hebe li ser wî qebûl nake. Qebûl nake û ew zaten yapîkî çêdikin ku me got Kurd Tealî Cemiyetî ew jî tê serê wî. Dizanin ku ev deha Xalid Begê Cîbilî û aqil û feresetê Şêx Seîd Efendî bigên hevdû îşê wan yaş e. Naxwazin ku vana bigihîjin hev û naxwazin ku îş pêş de here. û milet pê bihese. Ji ber wî zaten Xalid Begê Cîbrîlî ji berî Şêx Seîd Efendî radikin ji ortê. Ew eskerî deha ewilî ê ev ehlaqê însanê ku yanî bi siyaset tên meriv ehlaqê wan teva ew e. Ewilî ew destê merivê ku tedî dikare derbe deyne ew destê meriv ewilî jê dikin paşî destê siyasetê jê dikin. Yanî quweta te ewilî dibirin pêşiya gucê te bira tune ve. Ew destê wî zemanî kurmanca û îslamiyetê jî Xalid Begê Cibrîl bû. Eger ku ew li heyatê biya û bi fereset û ehlaqê Şêx Seîd ve û bi wê qiyamê re bîrleşmiş bibiya, îşê cumhuriyetê daha zor bû. Û wisa bi rehetî jî nikaribûne wê qiyamê berteref bikirine. Xalid Begê Cibrî wî şeklî ji ortê rakirin. Zaten hemen piştî wî Çûn ku Şêx Seîd Efendî jî bînin. Eynî bi wî hawayî te dî anê ku di stren derbas dibe ji mala wî girtin û wî birin. Eynen bi wî şeklî Şêx Seîd Efendî jî dixwazin ji mala wî bigirin bibin. Feqet li alî Paloyê û Palo Pîran wan dera pirî ku mirîdî pir in. Însan milet destek didin kê newêrin. Eynî diçin ber derê wî jî divê gere tu werî newêrin bi zorê bibin yanî. Ew jî dibê hûn herin ez hatim ez ê werim. Ez natim jî natim. Yanî de bi şeklê Xalid Begê jî kelepçe newêrin destî xinûyî bibin. Yan na diçin ber derê Şêx Seîd Efendî jî. Ji belî vê vê qiyanê. Mamosta ew jî Xalid Begê Cibrîlî Yusuf Ziya jî heyî. Yanî di pey wî re hema Yusuf Ziya e mebûsê wê şayî bû, wekîlê wê şayî. Di pey Xalid Beg re wî jî dişeniqînin, şehîd dikin. Ji xwe du nigê qiyama Şêx Seîd hebû. Nigekî wê seqet dike. Yanî rejim nigekî wê seqet dike, qiyam li ser nigekî dimîne. Yanî sedemek ku qiyam negihaşt armanca xwe yek cê jî ev bû. Xalid Beg û Yusuf Ziya berî qiyam dest pê bike nêzî salekê şehîd kirin. Nigek qiyamê jî seqet hişt. Ew hevaltiya wê Îhsan Nûrî jî dike. Belê. Ewana heta ta qiyama Agiriyê ji ku dest pê dike û tê de ye. Ew eskerî yûnê wan radike ji ortê ji bo ku karibin rehet wana berteref bikin. Belê Xwedê ji we razî be. Sêdam dixwazim vegerin dîsa helbestê belê misada berî wêna ew 4-5 beytê ku gotin ez jî çend galgala bînim ziman xêra Xwedê ji we razî be. Li ser tê a duyemîn gotê dibê we got ciyê bir yanî bingeha eşqa Belê. eşqê evînê Belê. eşqa Xweda dîsa eşqa heqîqî û mecazî her du jî bi hev re tîye. Dibê Zuleyxa di helbestekê dibêje dibê Zuleyxa xwest ku nameyekê ji Yûsif re binivîsîne. Di serê destpêkê de got Yûsif, dawî de got Yûsif. Fêm kir ku ji Yûsif pê ve ti dev der galgal dernayê ji dev. Fêm kir ku ji di nameya eşqê de ji ji sernamê pê ve ti galgal tune ye hew. Yanî wexta eşq tê ziman, wexta mirov bixwe ziman bîne sekine de ew ew nav tenê dibînî ji wexta ku Yani fikra aşiq çi bi zikrê wî jî ew. Û ji tewer ku ev eşq eşqa Xwedê be, eşqa îlahî be, Tê çawa dibe eşqa heqîqî û mecazî. Yani ji alîkî ve balekê vî şeklî dikişêne. Yani însan û mirov ne û bala we bi ku de ve yani bala we ser eşqa mecazî jî be ser xweşikbûnê be jî ew xweşikbûn ji cem Xweda ye ji Xweda xweşiktir tune zaten. Û hege tê manevî jî hûn li eşiqî maneviyatê bijîn dîsa ew jî cem Xweda ye. Ji ber wêna belkî Şêxê Xanî dibe Eşqê heqîqî jî, eşqê mecazî jî têyî dibê tiye. Mewlana jî dibê, dibê ger tu eşqekî ebedî bixwazi, ger tu eşqekî ebedî bixwazi, ew çax aşiqekî ku bêmirîn, bêmirin ji xwe re bibîn. Ê ew jî Xweda bi tenê ye ji xwe. Dîsa mesela ew nameya te, nameya te ye lewhê nameya eşq. Mirov bieciba lewhe, mirêk gotî mirov tê hebkî ji xwe şîrovekirin tê ji çapnî di mirov lê binere ji şibakenî di lê binere yani tê mirov çîk bike lewhe di mana mirêkê ku mirov binere yani ew lewhe eşqa te wexta ku mirêk tê dan eşqa xwe da tiştê tê holê işte ew yani dîsa mirov mesela îsmê te ye neqşê xameya eşq yani wexta ku qelema eşqê pênûsa eşqê wexta ku tê bixwaze eşqê binivîsine tiştê ku bê holê bê meydanê Navê Xweda yanî wexta bi heqîqî kî qelem tê di mewlûdê jî derbas dibe wexta ku dibê la îlahe îllallah tê eşq serxweş dikeve ji bo bi navê Xweda û pêxemberê Xweda yanî mesela dîsa merov fêm dike tê dibên di helbesta derbas dibe helbestvana bi sedan helbest û qesîde û tê stran li ser pêxember aleyhissalatu vesselam gotine nivîsandine kitab li ser sedan hatin nivîsandin helbestvanek dibe gaye di vir de nego em pesna pêxember bidin. Gaye di vir de go em helbestê xwe pê pesindan bidin. Hesen bin Sabît var rast. Yani em wê helbestê wê pirtûkê wê stranê wê qesîdê bi pêxember aleyhissalatu vesselam xweşik û rind û şîrîn bikin. Ev ya eşqa pêxember aleyhissalatu vesselam Belkî ne nuqtek, belkî ne damlek li ber eşqa Xweda, li ber eşqa Rebbê alemê. Wexta mirov wilo bifikire, yanî yanî dil eşq, yanî vî şeklî dikeve yanî. Dîsa bê neqşê te neqşê xame, yanî çiqa qelem yanî gotê aşiq jî be. Yanî qelemê aşq, eşqê, çiqa qelemê evînê çiqa aşiq jî be. Wexta ku tu yê riya xwe şaş bike û ji xeyrî navê xwe da tiştekî di binivîsîne çiqa bineqişêne bila bineqişêne xav xav mirî bêkêr e ji ber wêna mese çiqa mese ev destanê te ya eşqê evînê te weke Leyla û Mecnûn Mem û Zîn û tê bi dehan ev destanê eşqê mirov li wan dimeyzîn dawiya wê dizîvire dizîvire tê eşqa xwe da. Ji xwe mesela a Ferhad û Şîrîn heqê xwe helal kin dirêj kir hevkî. Dibe Ferhad û Şîrîn de eşqa wî ez ê a dawî bêjim. A dawî dibe axa tê ji Ferhad dibe were ez Şîrîn bidim te dibe ez hew dixwazim. Min ji xwe re meşûqa ku were dîtiye kî go yani Şîrîn li ber ne tiştekî yanî. Yanî Ferhadê go ji bo Şîrîn çiya qet'e kirin û çiya qul kir û av anî dev jî jê berdide. Lewra eşqa Xweda dibîne. Sere kerem Hezret Yusuf û Zuleyxa jî derbo mesela vî rengî tefsîra te yî. Bi rastî sê da yani tê wexta ku kerem sê dixwazim wêne hûn bêjin. Te dî dibê Zuleyxa zaten yani di destpêkê de bêbextî li Hezret Yusuf aleyhisselam kir heta wî avêt zîndanê di pey ku hat girtin û di pey Qiralê wê demê jî mir ê wê serdemê. Îdî Zuleyxa dixwaze roja zîfafê dibe diçû Zuleyxa nayê. Li hêviya wê dimîne nayê. Nayê yanî demek dirêj nayê. Piştre Yûsuf aleyhîselam diçe dibe tu hewqas li pê min bû û tu nema tê dibe berê ez Eşqa te di dilê min de hebû, ana ayekî di ketî dilê min. Yanî tu ji min re yê wek însanekî rêz. Îdî ew eşqa ji dilê min derket a Xweda ket dilê min. Wek we kerem kir bi rastî jî dilekî ku eşqa Xweda tê di neqiş bibe tevê eşqê din, evînê din wî dilî terk dike bi eşqa Xweda ew dil dixemile. Ev Alimê mezin jî bi vî rengî ne, yanî wek Seydayê Şêx Ehmedê Xanî, wek Melayê Cezerî, wek Mewlana û gelekî wek wan evê ku muhra xwe li dema xwe xistine, li tarîxê xistine, ew jî berhemê wan bîna eşqa îlahî gelek jê tê. Şerê Cezerî jî bi wî rengî ne, dîwana wî bi xwe heye. Melayê eşqê ji xwe dibêjin. Yanî heqeten kwîr in, şêrîn in, xweş in şerê Cezerî jî. Sêde kerem bikin. Keremdar bi. Çend beytê din em bisên. Naveroka wan sedem dema me kin em pir venakin. Sêda rastî yanî ser beytekê yanî tabi fikir kûr go mero bifikir dûr here. Mero veke xweştir bi ji xwe berê me go ser xaniyên biştexilin yanî ser helbestek mero kar deh bernama çêkin. Îca kerem go çawa bixwazin bi şeklî çî bin ji xwe. Mazmûnê mîraselatê lareyb Seyda di vir de dibê temamê wehyê heqîqî navê te ne. Yanî tiştê ku ji asîmana ji berê de serberjêrî erdê bûne û tiştê li kaînatê bi kar tê tev navê te ne. Kaînat ustad jê dibêje Seydayê Mela Seîd Bedîuzzeman dibê çi tiştê di hundir kaînatê de heye yanî nebatat e, însan in, cin in, heyewan in, maden in, dibê tev xweda îspata xweda ne, tev xweda didin nîşandan, tev hebûna xweda didin nîşandan. Ew jî dibê temamê wehyê heqîqî navê te ne. Yanî tiştê di hundir kaînatê de, di alema de bi kar tê, tev navî wî ne, tev wî îspat dikin. Te dî mesela Xweda Eze we Celle di sûretê Nehl de dibê me wehyî mêşa hunguv kir. Me got here li ciyê bilind ji xwe re tişta çêkî. Yanî elama heyewana jî, a însana jî, a cina jî, nebatat jî çi tevgera di kaînatê de hene bi wehya wî ne, nexşê wî ne, wî navê wî tînin ziman. Meşhûdê mîkaşafatê bilxeyb hebûnê nayên dîtin û ê keşif bûnê bi navê navê te de xuya dibin. Yanî te dî di serê sûretê Fatîhê de em dibin Elhamdulillahî Rabbil Alemîn. Yanî hinek ulemayê Îslamê dibin 17000 alem hene. Ji xeyrî ev alema ku em tê de dijinin, tê de dîtbar li ber çavayî somitê gelek alem hene. Îca çi tiştê di hundir vana de ê hatine keşifkirin û hîn hinek alemê ku em ji hebûna wan ya jî ji tevgera wan em bêxeber in. Tev navê xwe dane, tev bi qudreta wî, bi quweta wî tev tevgera xwe dizîvirînin û di navî wî de xuya dibin zaten. Mehbûbê qulûbê men lehul qelb. Dibê ey dîlberê dilê berdilga. Yanî bi tirkî em bixwazin bêjin bi şeklekî edebî em karin war bêjin em bên ey gönül sahiplerinin gönüllerinin sevgilisi. Kurdiya wê bi vî şeklî em karin bêjin ey dilberê dilê berdilga. Te dî aşiq heyî li ber dilê aşiq maşûq pir şêrîn e. Yanî ew jî dibê ey mahşûqê ber dilê aşiq Seydayê Mela Ehmed dibêje. Qelban tu dike bi bal xwe vicelb ancak qelb bi bal te vicelb dibin. Tu karî qelba celb bikî, tu karî qelba nexş bikî, xweşiyê, huzûrê, evînê tu karî bide qelba. Çunkî ê qelba dikişînî tu yî, ê qelba diguherînî, diqulipînî tu yî. Seyda, peyva xwe dawî ser vê beytê bêj. Belê. Em tên dawiya bernameyê em Belê, kerem kin, kerem kin. Ne peyva we ser vê beytê hebe em karin. Na, kerem kin, qediya. Xwe ji helal kin Seyda. Xwe ji razî be. Ji xwe em ê ser vana inşallah. İnşallah. Em ê dirêj bername pêş inşallah em ê bidomînin. Em ê biaxivin. Keke Îsa Em dixwazin dîsa dawiya bernameyê em ji we stranekê guhdar bikin. Belê. Kerem bikin. Xweda ji we razî be inşallah teala. Em ê inşallah teala kilama qetlîama geliyê zîla bibêjin. Çawa li Dêrsimê qetlîam çêbû, li Halepçê çêbû. Yani qetlîamekî pir mezin li geliyê zîla çêdibe. Yanî ew gundê Gelê Zîla birakê Mihemed jê tefteşa wan kiriye. Qetlîamkî mezin li wê çêdibe. Înşallah em li ser wî bibêjin. Li dayê Rebenê simeyê zê bi diyarê geliyê zîla diketim. Li wîro li me tê sira sibê mîna bayê çiyay. Li me dî hermetekî mûkîne ser bi xêlî dermûkişekê li ber hemêzê. Ji wê da dihato li çokê xwe xisto bira dikir wa digiriya. Li ez ê çûme pêşê min got xwenga min nizanim çi bo çi qewimî gelo çi ceriyay. Li digo lovira tofana ku hatiye serê geliyê zîla birayne serê gurê nax û çiyay. Li belkî Xwedê xira bike mala mifetîşê umûmiyay. Li wîro emrekî daye wî gawirê dewrêj bike jê vara Xwedê da xwe berdaye geliyê zîla. Agir berdane doz de gundê gel yê zîlay Lawele bîro qîzê bakîre bûkêr û mixêlî Xortê dest bihine zarûkê şeşmeyî Ax ji vara Xwedê de dixweynê de dixemlînê bi sungîya dayê Axê Ax bira fermanê Lewele fermanê bîne fermanê Fermana gelê misilmanê Le îro rind tu bala xwe bidê Xenaqa şêxane birîna melane Rabiye text û sifrê xanedanê Lawle camiyê malikî kirine qawîşê cendir malikî kirine tewlê hespanê. Le heyfa min a têl wê heyfê îro sê roje banga erebî û ezana şerî li me yasa kirine ji nava me heldane dayê. Xayê. xayê Le dayê Rebenê sibeyê zê serê min dêşê dilê min ji dila dilekî dînê Le min ê hermetekî bûkîne rû bi xêlî dergûşekî li ber hemêzê ji wê da dihato gelo li çokê xwe xisto digerîne. Li ez ê çûme bêjê min got xwenga min nizanim çi bû çi qewimî gelo çi cerîne. Li digo lo bira tofana ku hatiye serê geliyê zîla bira gur halê me nebîne. Lewale birincî ordiyê li ikincî tabûrê kir qêrînê. Lewîro qîzê bakîre bûker bixêlî xortê dest bihine temamê bi werîsa bi heva girêdane agir berdane doze gundê geliyê zîlîne. Li ez ê bala xwe dimê qeflê pêşî qîzê vakirine qeflê li dû bûker û bixêlîne. Lewle qeflê paşî xortê nazik û nazenîne. Lewîro ti bala xwe bidê tevê zarokê sêmeyî jê vara xwe dê da bi singuya dixwînê da dixemlîne bira. Lolo bira go fermane lewele fermane bîle fermane fermana gelê misilmane. Lewle xenaqa şêxane birîna melane raviye text û sivrê xanedane. Lewîro camiyê malikî kirine qawîşê cendirma alikî kirine tewlê hespane. Li heyfa min a têl wê heyfê îro sê roj e banga ribî û azana şerîf li me ya sakin e ji nava me hildane dayê. Xayê. Xayê. Le dayê Rebenê vî gawirê dewrêş vekê di gundê me de nobetê digerîne. Li min dî derîkî dişkênîne, bûkekî rûn bi xêlî, xortekî dest bihine, ji hundir dertîne. Li min dî xort kir zarîne, bi tirkî nizane, bi kurmancî li ma dinikrîne. Li digo xalo tu bidî xatirê Xwedê û pêxemberê emînê. Li teyê dibirê me dibûkê min kuştine tu min jî me kuşe bira miradê me di çavê min da nemîne. Li vî gawirê halê herdiya li serê singiya dixîne. Li ez ê ji wan derbas bûm, min dî pîrekekî li erdê yêl, li ber pêsîra wê dergûşekê şeşmeyîne. La wele zarok digiriya desta wê de pêsîrê, li hema şîr di pêsîra dayikê de tinîne. Li ez ê ji wan derbas bûm. Li min î keşkekî rûniştiye xwe di vir ser da bîna barana nîsan û biharê gelo digiriya kir qêrîne. Li min ê digo nizanim çi yê ev dibûne digo li em xwişk û bira ne. Ji vara Xwedê da vî gawirê dewrêj bengê 13 hem nifû ji mala me birîne. La wele em her du caynekê bi sê singiya birîndarê wax Le birînê me xedarê wele xêra me tinîne dayê waxê Lalo bira fermanê. Lewele fermane bira fermane fermana gelê misilmane Le îro birîna geliyê zîlane xenaqa şêxane birîna melane rabiye tiq di sifrê xanedane. Lawre camiyê Malikî kirine qawîşê cendirma alîkî kirine tewlê hesbane. Li heyfa min a na li heyfê heyfa min a tê li heyfê wax. Li îro sê roje azana şerî banga eremî yasa kirine li nava merdane dayê. Xwedê ji we razî be inşallah. Saet xweş. Xwedê ji we razî be. Xwedê heqê mezlûman heye. Xwaze em derbas bi rastî em hatin dawiya bernamê beş jî qediya beşa duyem bû ji xwe. Xweda ji we razî be û teavîn hat heta vir wan neşikenandin. İnşallah heftekî din jî saet bin inşallah min dîsa hev re bin. Belê temaşevanên ezîz îro dîsa em hatin dawiya bernama sernameyê. Dîsa em li ser Şêx Ehmedê Xanî em axivîn, me helbestê wî na şirove kir, çiqas ku zimanê me geriya wexta me kiyayê. Me stranê li ser Xalid Begê Cibrî, dîsa stranê li ser Geliyê Zîla Kekê Îsa ji me re ziman anî. Heta bernamekî di bimînin di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî her tim bila pehra we be. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.